Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî aniha digel Şêwirmendê Bilindê Almanya Olaf Scholz di civînê de ye. Em hindek dîmena bibînin. Ev dîmen yên destpêkê ne dema ku Olaf Scholz pêşwazî li Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî kiriye. Em dibînin ku bi vî awayî hatiye pêşwazîkirin. Li pişt wan em dibînin ala Almanyaya, ala Kurdistanê, ala Iraqê û ya Yeketiya Ewropayê ye. Nêçîrvan Barzanî li gel şanda pê re piştî vê pêşwaziyê bi vî awayî li ser maseyekî mezin ketine nava civînê de li gel şanda Almanî ku Olaf Scholz şêwirmendê bilindê Almanyayê di lûtkeya desthilata vî welatî de serokatiya şanda Almanya dike ku hejmarek berpirsên pile bilind yên wî welatî jî pê re ne û her wiha Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî li gel şanda ku pê re Li ser vê maseyê di nava civînê de ne weke ku Serokatiya Herêma Kurdistanê ragihandibû di vê civînê de wê gelek mijar bêne behskirin. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî li gel Olaf Scholz di vê civîna lotkeyê de wê behsa navçeyê bike, behsa pêşhatên navçeyê bike, wê behsa rewşa Iraqê û peywendiyên Iraq û Almanyayê, Herêma Kurdistan û Iraqê li gel Almanyayê û behsa mijarên alîkariyan bike, behsa wan alîkariyan bike ku Almanyayê hetanî niha ji bo Herêma Kurdistanê ji bo Iraqê şandibûn ji piştî şerê DAIŞ'ê ve û peywendiya di navbera Herêma Kurdistan û Iraqê li gel Almanyayê hene vê di nava vê civînê de bêne gotûbêjkirin û hindek mijarên din jî vê axaftin li ser bête kirin bi taybetî jî ew alîkariyên ku hevbeş in. Rewşa Iraqê, rewşa Herêma Kurdistanê û pêşhatên di navçeyê de wê di nava vê civînê de gotûbêj û axaftin li ser bêne kirin. Dîmenên civîna di navbera Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û Şêwirmendê Bilindê Almanyayê Olaf Scholz in li Berlîna paytexta Almanyayê.